Silav ji we re bînerên hêja ji Dugurê dosyek taybet em bi we re ne. Heke biryar hatibû dayîn 600 malên Êzidî yên kampa vegerina cihê xwe lê ji ber astengiyên kaxeta yên wan belgeyên ku karibin pê vegerine Şingalê ser axa xwe nikarîbûn vegerin. Em bêjin heftî mehê 150 mal vegeriyan. Ji wê rojê heta îro jî rojane 50-60 mal vedigerê. Hema wê dixwazin vegerin ji ber astengiyên kaxetan bêjin rojane 50-60 malî kar dikin û wisa belgeyan dinê tê ji ber vê yekê jî hemû nikarin pêk re vegerin. Em îro jî di ba wî xelkê xwe bigerin ew ê heke vegeriyaniye Dugurê van rojên talî. Ka nêrînên wan çi ne, axa wan çendî jê re muhîm e. Em nêrînê wan bigirin kerem bikin me re bin. Merheba mamo çawanî başî? Ser serê me. Navê te bi xêr? Ehmed Hesen Mehmûd. Ser çava mam Ehmed. Meşhûr Ehmed Hesen wekayê meşhûr. Ser çava ser çava mam Ehmed. Hatina wa Şingal ser axa wa Dugurê ser xêrê bê û bi xêr hatin. Wê xêre te bê Xwedê şê ra dibê Xwedê xêrê bide te barika îro va sê roja em ma teqrîben bîna me derket ji ber ku em li ocaxa xwe vegerin em li welatê xwe vegerin em li mala xwe vegerin em li mirtah bûn. Welew li Kurdistan jî bi rastî yanî wekû mala me bû bes bi her wetenê zilama çêtir e. Her wetenê zilama çêtir e. Cihê însan jê re her çêtir e ji dera hemû bê axa wî bê. Çawa însan wetenê wî yanî tiştek naewide weten. Tiştek naewide. Hemû tişt diewidê weten naewidê. Hemû tişt diewidê weten naewidê. Ebed. Yanî em bêjin îro di vê derê hûn darekê biçîn hûn zanin ji we re ye. Xwedê haka ma baqek qelpkek keskî çand em zanin ama ye. Haka ma xelfeka dara çand em zanin haka em mane ser em ê ji berê wê xelfê xwe. Çunka li erdê me de ye. Yanî di wê derê ev 12 sala wan nizanî kê rojê bêjine we derkevin vegerin. Yanî em mecbûr bûn. Bi rastî mesîrê me mecbûr bû. Mesîrê me mecbûr bû. Ma nizanî em kengê bên û wê çê bête riya me, wê çê bête serê me, ji me re qenc e, ne qenc e, ev tiştekî mecbûr bû yanî. Belê. Ev 12 sala piştî heke hûn vegereyên Şingal çawa ye? Li wî Xwedê vegera ma îro bi rastî hêja we her 12 salê li re. Mamo axiş însan re çi ye? Ax, axa wî welatê wî. Axa wî welatê zêr e. Axa welat zêr e. Axa tê tî de milkê te bê, welatê te bê zêrê te ye. Milkê te ye. Zêr e, zar çawa zêr, zêr e. Îroj aliyê xedemata wan ve çawa ye? Xwedê îro heta niha me xedematek nediye bi rastî û yekem me ve nehatiye. Kesekî li me nepirsiye jî ew milyonên nîvê dayîne me jî bi Xwedê ev gemara geş û meşê li dora me paqij nakin. Ew milyon nîvê dane me jî malên me pî binayne paqijkirin. Bes em çilo bikin tiştek li destê me nîne. Xêr nayê hûn hêviya yekê jî bimînin heta misade bike hûn vegerin. Îtimada xwe avîte ser yekî wehim ya hecî îtimada xwe avîte ser nefsa xwe û tiştekî xwe ka. Çi însanî îtimada xwe avîte ser nefsa xwe û tiştekî xwe ka. Bes ez îtimada xwe bame ser xêrî xwe ev faşil e. Av û kehrebe û we çêkiriye baş e. Şixulê me ku Xwedê av em kirin. Xwedê em tankê avê dikirin 5000 Xwedê ev ji vê kem hatîne ev 25,000 dînarî me avî kirin. Hîç kem hatîne ev 25,000 dînarî sê roja me avî kirin. Yani tê qebûl dikî kî însan 51 salî ev simûqî nîna 51 salî em hatîne. Yani heta niha av nîna. Heta Ava gund hemû kê nîna? Nîna. Em dikirin. Bawer bike me hesab kirin nêzîka 3 milyar dînar bes simûqê avî kirin. Xwedê qebûl nake. 30-40 hezar nefs Cemekî 4-5 hezar mal ev 51 salî ne merkezî li me nepirsiye. Avekê ji me re nanîna. Yani Xwedê qebûl dike. Here van gundê Cizîrê here. Hemû têr av in û hemû têr ew in. Bes simoqî yani weke gotî deblokil serê me de şikest. Vê hûn jî dixwe bipirsin. Em çi xwe bipirsin? Pa cek nema heke lî nepirsîn. Cek nema berê xwe nedanê her weke her. Tu avê bikutê her av. Çi jî derkevî. Yani Xwedê qebûl dike 51 salî yani micemekî 5000 mal 30-40 hezar nefs yani avê bikirî. Biz hingê bi 51 salî avê bikirî. Ev kî li Iraqê hemû kê bigerî tiştekî bi sana bî. Çend dinya Xwedê hemû kê tu bigerî. Micemekî sekenî î 51 salî bê av bimînî. Te ji wan berpirsê wê Êzîdiya re çi dibêjî? Xwedê ew berpirsê Êzîdiya min nikare ew ew zanin çi mesîlê wan e. Ew zanin texsîr nekin hineka jî bi rastî bes heke ê miqabilê te cewabê nede te û ji te re neketî çikî. Heta dinê çi ba merkezî bi vir de bazin bi wî de bazin. Careka dijî ha newa ser xêrê bê. Kê bê vegerê cihê xwe ew tiştê muhîmtir ye vegerê ser axa xwe karibê ser axa xwe bê. Çawa axa zilama yanî axa alimê bi dest zilama nakeve. Wetenê xelkê bi dest zilama nakeve. Bosek erdê alimê bi dest min nakeve. Heke boseka min hebe ew bos ji min re zêr e. Belê saet xweş. We ser serê min hatin û ser çavê min hatin. Bînerê hêjav maleka dijî ka Êzîdiye vegeriyaye xelkê Digurê ne vegeriyane cihê xwe. Dagika Êzîdiye a mihewiqe hûn halê wê dibînin çawa ye? Çawa anî baş î? Serçave birêm hûn bi xêr hatîn. Serçave sax bî. Ev çend sal in tu wisa yî? Ê bi Xwedê hîç kem revîne ez îşa mûz qeflit bû mûz tîşa min karîst bimeşîm. Pîra pîra ez çûme ba textora textora gote min got lazim tu cebir bê emelîkirin. Baya tê şelel bî. Saet min emelîkirin ez çê nebûm ez nemeşiyam. Belê. Yanî wextê Şingal hûn derketîn heta niha wisa yî? A wextê Şingal em derketîn ez ez wisa bûm heke saet min emelîkirin ez yekser nemeşiyam. Berê jî meşa min ediît bû wê derê. Heta niha yekî misehda we kiriye? Ebê Xwedê miletiya me netî meselen Êzîdiyên me netî û miletiya me Êzîdiyan netî yekî misehda min nekiriye. Wela tektorekî çûme bala bila ew jî hisab bike. Ez çûme bala celsatê de 25 roja ez ê çûme Erbîle ba dektorekî. Ê celsata bû wer me giş pişta min rakirûn ji xêr feqeratê dike emel kirin û pişta min du ca emelê kiriye. Ez çûme bal gotin ku here ez celsata 25 roja çûm wî misaada min kirib çar wereqa. Madiya min nebû ew jî xelkê ji min re gihand weyek ez çûm me got min nayîn. Gota yê dike min re got bê got bila got bibine sera celsatê di wê got gelek wî vedigerîn. Mala wî ava wî jî û ê dike xêr min kirîn binê çiqas e ji min re şand û ber barê min rabûn Xwedê duayeke hemûa bike û ga û berana jî re binivîsîye bi xêr. Belê. Gelek xêrxwazî dê zîdiya hene û hemû jî tiştê ji destê wan bê misahedê dikin. Tu karibî xwe bidî naskirin jî da zanibin cihê we di kure û misahedeka te bikî. Ez ji Dugurê me. û ez Neam im, Neam Hecî. Ez ji Dugurê me û em nû vegeriyayîn ev çend sal e ez ewsan im. Saz min emelî kirin û ez ewsan im û çi dî. Ev Êzîdiyê di xêrxwaz e û rîsalet e jê re. Xwedê heçî misade min kir heke ji kî kî cihî bê mala wî ava. Halê min gelekî bes min divê hineka misade min bikire. Ev celsateke van ilac tebîî gotûne em herê têk cihazê di kehrebayî bûn min nikarî çimê tê. Belê saet xweş îşela dengê te jî kiribin Êzîdiya xêrxwazê di Êzîdiya û misehda te bikin. Xwedê ji we radî be û qinatê we ji ser çava hatî. Belê banga me jî ji her Êzîdiyekî re her xêrxwazekî Êzîdî re Karibin misehda vê dakê bikin, hûn halê wê dibînin heke çawa ye. Neam Hecî mala wê di gurê ew jî nû vegeriyane ser axa xwe. Rîsala me ji her êzidiyekî re ye karibin misehde bikin. Çawanî mamo başî? Ser çavê mamo, ser serê mê. Şêxalî we bo feqînê û duayê li we bika. Hatina wa Şingal jî ser xêrê be heke hûn hane cihê xwe ev jî gelek e. Elhemdullah ji Xwedê mala Xwedê ava. Me got bila nê em miriyê di axa xwe bin û na em reîsê ê ne di axa xwe bin. Belê. Yanî ax a muhîm e. Axa tiştek tiştekî me nîne ha ebçengî axê netî li Şingal de. Belê. Yanî em bêjin wisa halê we ney baş e jî her hûn vegeriyan cihê xwe. Heka heka ne ji axê ve em ve nedigeriyan. Em vedigerîne ser vê axê. Belê. Ev şîxadî min a nuha xirat kin me hemû ke tîrê ne bi şîxadî derek nîne min bikinê tê. Belê. Yanî niha tenê hûn van herdu xaniyan. Arî bi şîxadî xanekî bi tenya. Xanekî bi tenya ew jî dilopat ka. Tenya dilopat ka ew jî şirket ka. Ew jî dilopat ka. Zivistanê şirket ka em nikarin. Xaniyê kerpîça tu zanî mesela kerpîça çi. Rast e. Xanî jî yê dikevnîn. Kevn be 20 sala ya ava ya. Mala we hebû berî fermanê, xanî wê di we hebû? Mala me ev ev xurfek bû, ev di do bûn, ev sisê bûn û û di do li vê derê jî ha ha li vir jî xwe xwe ew jî çêkirî bûn. Xwedê pênc xurfên me dî tirê de ava bûn, sîh û hinek beş di de ava bûn li vê derê de. Hemû xerab bûn. Çûn bira çûn, hemû çûn. Tiştekî me nema. Rehma Xwedê nedî. Ev duanzdeh sala hûn di wê derê zehmet wê de heka we di wir dîtîn çi bû? Ma heta tu bîjî Şêxalî heta tu bîjî me zehmet dîtiya û me rezalet dîtiya. Şixulê xwe girtiya. Tasa birayê xwe kir, Xwedê ne me dînareke bi şixulê xwe girtiya. Em li belengaz bûn, em li ber taq û dîwara bûn, yekî ka xêrekê me bika zîdetir me kes nebû. Dagê heke hûn vegeriyan ser axa xwe, cihê xwe. Hûn çendî kêfxweş bûn heke careke dî hûn vegeriyane Şinga. Xwedê gelek em kêfxweş bûn. Bes derek hebe em bikevnê tê û maleke me hebe û ew bes gelek em kêfxweş bûn Xwedê. Sax bên, saeta we xweş. Oy Xwedê dua te bike. Şêxa ji te re. Belê bînerê hêja min diba xelkê xwe geriyan ew malbatên got heke tenê xaniyek jî nebê bikevnê tê dîse jî ji ber girêdana wan bi axa wan bi welatê wan ve vegeriyane ser axa xwe û cihê xwe. Heke di kê derê jî bi cih bûne dîse jî vegeriyane cihê xwe û ji aliyê xedemata ve we dît heke çi jê re hatiye kirin û daxwazên wan çi ne. Me nêrînên wan ji we re girtin. Bi vî awayî em gihiştin dawiya dosya xwe heta dosyeka di bimînin nexweşiya de bi xatirê we.